Belê bînerê me ez niha li kampa Roj ya ku dikeve başûrê bajarê Dêrikê de me. Li vê kampê bi hezaran malbatên DAIŞ'iyan hene. Îro danê sibehê dihate payînkirin ku 11 malbatên DAIŞ'î ku xwedî cinsiyên Ustralî ne ji vê kampê derkevin û bi riya Balafirxaneya Navdewletiya Şamê ber bi Ustralyayê ve werin birêkirin. Lê dema ku ev karwan îro danê sibehê saet 11 de ji kampa Roj derket ber bi Qamişlo Hesekê ve birê ket da ku berê xwe bidin Şamê ji aliyê hikûmeta veguhêza Şamê ve hate astengkirin. Heta niha sedemê vê astengkirinê nehatiye diyarkirin ku sedema vê astengkirinê çi ye, lê hinek çavkanî hene dibêjin ku sedemên teknîkî ne ji ber vê çendî ev karwan hatiye sekinandin û dîsa ber bi kampa Roj ve hatine birêkirin û halê hazir niha li kampa Roj dimînin. Em niha li kampa Roj in, ev malbatên DAIŞ'î ku îro 11 malbatên DAIŞ'î bû, hêjmara wan bi giştî 34 kes bûn, xwediyê cinsiyên Ustralî bûn, hatin hate payîkirin û hate birêxistinkirin ku ev şand yan jî ev malbat biriya Balafirxaneya Navdewletiya Şamê ve ber bi Ustralyayê ve were birêkirin bi tensîqekî di navbera hikûmeta Ustralyayê ve herwekî hikûmeta demkî ya Şamê ve û rêveberiya kampa Roj. Lê ev karwan hate astengkirin heta niha sedemê vê astengkirinê nehatiye diyarkirin û ta aliyên peywendîdar ne ji aliyê Ustralyayê ve ne ji aliyê hikûmeta veguhêza Şamê ve ti daxuyaniyekî fermî sedema astengkirinê nedane.